Navenda Çand û Hunerê û Tevgera Kevana Zêrîn ya Hesekê bi çalakiyekê piştevaniya pêngava azadiyê ya ji bo Rêber Apo kirin. Bi dehan endamên Navenda Çandê û Kevana Zêrîn beşdarî çalakiyê bûn. Di çalakiyê de daxuyaniyek hate dayîn û hate gotin ku dewleta Tirk bi girankirina tecrîdê dixwaze vîna gel bişkîne. Her wiha beşdarên pêngava cîhanî ya ji bo azadiya Rêber Apo hate silavkirin û Piştevanî ji bo pêngavê jî hate piştrastkirin. Di çalakiyê de berhemên hunerî jî hatin pêşkêşkirin û tekezî li ser mezinkirina asta tekoşînê hate kirin. Heya Serok Apo! Heya Serok Apo! Dem dema azadiya Rêber Apo ye. Em bi hemû çalakiyê xwe, bi hunera xwe em jî daxwaza azadiya Rêber Apo dixwazin. Ji xwe me jî îro wek me beyan hat xwendin, me erdek şan we kir û em dixwazin hemû milet jî neha wek sazî tenê em dibêjin dem dema azadiyê ber ku ji her kesî tê xwestin ji civak be ji çi însanê ku hebin karibin dengê xwe van bikin ji bo azadiya Rêber Apo wê ewqa azadî jî çêbe wê ewqa jî serkeftin çêbe. Çalakiya ku me çêkirî ji bo serokatiyê yanî ev du sal diqedê du sal û nîv ta agahî serokatî tune yî. Ji bo wê jî me gotî wek tevgera Tevçand û tevgera Hîlala Zêrîn em çalakiyê xwe nasekinîn, çalakiyê me wer berdewam in wek karê hunerî, wek hunermenda, wek rewşenbîra, wek nivîskara me gotî em ê çalakiyê me wer bidarxin heya em agahiyekê serokatiyê xwe bigirin. Ji bo wê dewleta dagirker ya Tirkiyê yanî dixwazin Vî miletî serokatî qut bikin, ew nikanin. Ti carî bera vê hêviyê de nebînin ku em serokatiya xwe qut bibin. Em her dem serokatî dilê me de ye û her dem hezkirina me de ye yanî.